Li bajarê Hesekê pirsgirêka kêmbûna benzînê kûrtir dibe. Bi sedan torombêl li ber îstasyona Elsafa li benda dora xwe ne got benzînê bistînin. Ji ber hejmara zêde ya torombêlan, hin ajokar neçar dimînin got di torombêlên xwe de an jî li nêzî îstasyonê razên. Derbarê mijarê de ajokarê bi navê Sultan Abdullah got, em neçarin got tevahiya rojê di rêzê de bisekirin da got para xwe ya sûtemeniyê bistînin. ددن غازيه كتني وجا غالبيه غازيه جي طرمباكوي انقا ام شرفه صفيه سيشار يعني عالم المشينين بس ابي كتني والله بهدلي حياه دور بكيتا الفيروجا تقيش الغازيه به Ajokarê bi navê Ehmed El-Necim jî diyar kir got benzîn nagêje piraniya îstasyonên benzînê û bi hezaran torombêl li bajêr hene û dibêje. Ji ber vê yekê îstasyon nikare vê daxwaza mezin bicîbîne. Ger sûtemenî li ser çend îstasyonan were belavkirin, em ê vê krîzê nejîn û wê bi tevahî çareser bibe. Xwediyê îstasyona Elsafa Samî Diyab diyar kir got miqdara benzînê ya digihêje wan kêm e û têra daxwaza xwediyên torombêlan nake got. Çareserî ew e gotora belavkirinê berfireh bibe û benzîn bigihêje hejmareke mezintir a îstasyonan. Em hewl didin got îstasyonê di zûtirîn dem de li her kesî belav bikin li gorî miqdara got digihêje me lê ew têrê nake. Li gorî çavkaniyên taybet, sedema krîza kêmbûna benzînê ew e got benzîn kêm tê şirketa Sadkop li Hesekê ji ber êrişên dawî yên li ser herêmê çêbûye. Komîteya Sûtemenî ya Hesekê diyar kir got ew çavdêriyê dike û li ser planên nû dixebite da got krîzê sivik bike û çareser bike.